Demeke hêzên siyasî yên Kurd piştî gelek destpêşxeriyan ji aliyên Mîna Kenekê û fermandariya Hesedê di nava guftûgûyên hevrêzkirin û nîqaşên li hevkirineke siyasî de ne. Vê li vû tevgerahan rastî gelek piştgiriyê hat, hem ji aliyê hêzên Kurdî, hem jî ji aliyê hêzên navnetewî. Her wiha bi qasî ku piştevanên van xebatan hene, bi qasî wê jî dijminên Kurdan bê navber dixwazin van guftûgûyan hilweşînin. Bêguman, ji bo ev xebat bighêserî, pêwîst e hemû sazî, kesayet, rewşenbîr, her wiha dezgehên ragihandin û rojnamevanên girêdayî van hêzan û yên ser bixwe, bi hestiyariyekî bêhempa vê mijarê bişopînin û binirxînin. Bi awayekî ku tenê xizmeta vê li hevkirinê bike. Ji ber wê ya herî zêde di vê mijarê de di vê baldar û hişyar be dezgehên ragihandin û rojnamevanin. Bi qasî ku bandora gotin û agahiyê heye, dikare eger şaş bê bikaranîn, bibe sedema ku derî û rêyên çareserî û tifaqê asteng bike û her wekî din hilweşîne jî. Lewma em weke yekîtiya ragihandina azad piştgiriya van guftûgûyan dikin. Li ser van xalan daxwaz û banga me ji hemû saziyên ragihandin û rojnamevanan yên li Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur û diasporayê heye. Ew jî ev in. Pêwîst e gotinên ku kîn û nefretê kûr dikin neyên bikar anîn. Divê hemû dezgeh û rojnamevan kar bikin ku hevbeşiyeke bikaranîna têgînan were pêşxistin. Pêwîst e çafkaniyên cuda cuda eger nerast bin, agahiyên ku neyînî li van guftûgûyan vegere neyên belavkirin. Pêwîst e hemû dezgeh û rojnamevan hewl bidin ku di weşanên xwe de atmosfêrekî erênî û dengeyekî ava bikin ku bibe wesîle bandoreke erênî li ser gel bike. Ji aliyê hêzên ku di nav guftûgûyan de ne, tê xwestin ku bi zelalî û dûrî gumanan encama nîqaşên xwe bi raya giştî ya gel re parve bikin. Bi taybet rojnamevan û hemû gelê me pêwîst e li ser hesabên xwe yên medyaya civakî baldar û hişyar be di hilbijartina gotinên xwe de. Pêwîst e ragihandin li mijara yekîtiya Kurdan weke dozeke stratejîk binêre ku di bingeha xwe de ne taktîkeke demkî ye û karibe civaka Kurd ya ku ji ber polîtîkayên teng yên partiyên siyasî ji hev dûr ketî nêzî hev û din bike. Ji bo bi destxistina mafê Kurdan di Sûriya pêşerojê de divê ragihandina Kurdî erkên li ser milê xwe pêk bîne.